سلطان وێنەیەن هەڤژینê xwe nazim nîşan dide ku 6 salin li girtîgeha duyemîn ya ewlehiya bilind ya Amedê de zindanî ye. Siltan dibêje hevjînê wê piştî ku li dijî lêgerîna qawûşê û lêgerîna ser xwe derketiye lê îşkence hatiye kirin. Di saet qediya hê me girtin hundir. Em çûn me got mesele çi çima we nedanîn golê hundir da got ji xwe arame hebû golê hundir da got her tiştê me avêtin erdê me got çima hin davêjin erdê gol wê derê pê me zivirandin me kirin tek hicrê got pê me zivirandin eşê me avêtin erdê li îskence bi me kirin gava qîzam keçika min xwe avêt hemîzayê got bise got him histiyê min dêşe hem milê min dêşe. Siltan ji ber ewlehiya xwe bifikare lewma nexwest ku riyê wê di vîdeo raporta me de xuya bike. Piştî wê ew ê 10 hefte nexediya û ji vê derê sirgun kirin. Ez bim ji bo wî sirgun kirin. Çünkü her hevalê wî odê pevra sirgun kirin. Êwa cezê wa qediya hîna bernedane ê me hîna cezeyê me pirin. Li gorî îddiayan dema ku qerdiyan xwestine qawûşên wan lêgerîn bikin zindanî li dijî derketine. Lê dibêje ev dijî derketin li wan bûye îşkence. Hevjînê wê Nazim Öcal beriya bêgirtin hosteyê tamîra seyareyan bûye. Lê di heman demê de rêveberiya HDP da jî cî girtiye. Lê bi hiceta endamtiya rêxistina terorê hatiye girtin. 18 sal cezayê zindanê lê hatiye birîn. Piştî Nazim hatiye girtin barê malê debara malbatê li ser milê Sultan maye. Ji bo pêdiviya zarok û hevjînê xwe yê li zindanê di karên cuda de şixuliye. Lê neha bêkar e. Girtîgeha Amedê ev demên dawî da Komela Mafê Mirovan û Komela Xizmê Girtiyan digel Komela Hukukzanên ji bo azadiyê li ser rewşa girtîgehan û îddiayên îşkenceyan daxuyaniyek hevpardan. Hate destnîşankirin piştî giliya dozgeriyê sürgûna girtiyan hate derxistin û hate îfadekirin îşkence li gorî peymanên navdewletî sûcekê giran e. Ji Komîsyona Girtîgehan ya Komela Mafê Mirovan Avukat Ali İhsan Demirtaş di derbarê îddiaya îşkenceyê de wiha axivî. Mahpusların bu usulsüz aramayı kabul etmemeleri üzerine Ji ber ku mehkûm li dijî lêgerîna bê usul derketine, qardiyan, hersiyan birine qawişên cudan. Beriya ku wan ji qawişê derxin, xwestinek kincê ser wan bi zorê derxin. Dema ber xwe dane jî çêrê wan kirine, li wan xistine û tundiyê li wan kirine. Her sê mehkûm bi awayek tezî di sermayê de li qawişên cuda 3 saet hatine sekinandin û li wan îşkence kirine. Demirtaş behsa sürgûniya zindaniyan kir û destnîşan kir ku sürgûnî him li girtiyan him jî li malbatan dibe îşkenceyek cuda. Li vê derê her hefte 6 sal hundir da ya 5 salonî ve ez rojkî ji görüşayê nemam. Ama gava çû vê derê ez nikam darim. Vata qeweta min tune ez çawa herim. Li ser îddiayên îşkenceyê me xweste em girtîgeha Amedê re peywendiyê deynin. Lê hewildanên me bê encama. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.